Tevi axaftinên geftariyên Trump li ser koçberiya bêqanûnê û hewildanên koşka spî yên zexmkirina sînorên Meksîkoyê zêdebûna hejmara koçberên ku tên Amerîkayê didome. Trump di çend rojên dawî da ji gefa girtina sînor berdaye lê îja tiştek nû ku ti car nehatiye bîstin pêşniyar dike. Rêkirina koçberan ji eyalet û bajarên mezin yên ji aliyê demokratan ve tê rêvebirkirin. کالیفۆرنیا هەردەم دەبێژی و ئەو لە باژارن خوا زێدەتر کەسن کۆچبەر دەخوازن. باشە ئەم پرتر کەسان بدن وان کە ئەم ببینین ئەوی بەختەوەر بن ئانژنە. Bajarên ku qaşo bo koçberan parêzgehin bi hikûmeta federalî ra naxebitin ku nasnameyên koçberan werin dîtin û li dadgeha werin derxistin. Ramana Trump heke were bi kar anîn ihtimalê ku neqaşên qanûnî û nakokiyên di navbera rêveberiya Trump kûrtir bibe. Demokrat bi lezgînî bertek nîşandan. Ev tenê mijarek dinya ne hêjayê serokatiya Amerîkaya. Em ji San Franciscoyê bi xêrhatina koçberan dikin. Koçber civaka me baştir dikin. û bi vê jî Trump dixwaze cezayê bide me ji ber ku em koçberan li vir dixwazîn. Em ê derî vekîn û bi xêrhatina wan bikin. Koçka spî dibêje ku hîn biryara herî dawîn natiye dayîn. Ev ihtimalek ku li ser maseyê herî baştir em bi hatina gelek zêdeyên koçberên qaçax mijûl nebûbana. û xwazika qrîzên him ewlehiya neteweyî hem jî mirovayetiyê pêk netana. Heke demokrat gav bavêjin û arîkariya Serok Trump bikin ku qanûna çê bike ew hemû were çareserkirin. Di du salên ewiliya serokatiya Trump'ta ku piraniya her du cîvatên kongresê jî dibin kontrola komariya da bû kanûnên koçberiyê natiye çêkirin. Îro biryarek rêvebiriyê tê bikaranîn alîkariya Amerîkayê ya bo sê welatên Amerîkaya navîn hatiye sekinandin. ئەمریکا بە ئۆرمانجە چارەسەرکردنê li van sê welatan bi $100 milyon para xerc kir. El Salvador, Guatemala û Honduras. Lê wekû hûn dibînin, bo çareserkirina krîza li ser sinûrên başûr ev e bi bandor nebûye. Lewma em bo gorina vê hewl didin. Demokrat dibêjin betalkirina alîkariyê ew ê rêvşa Amerîkaya navîn xirabtir bike û bibe sedem ku zêdetir mirov ji vir birevin.